Temaşevanên hêja îro li bajarê Hesekê civîneke berfireh ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD hatiye birêxistinkirin. Di Hevserokê Nîfîzgeha Têkiliyên Giştî yê MSD Hesen Mihemed Elî civîneke berfireh ya MSD nirxand û ev tişt anî ziman. Got, MSD careke din ji ber guherînên li Sûriyê yên siyasî bi taybetî di ber çavan re derbas kir. Her wiha teqez kir ku ew ê ji bo çareserkirina aloziya li Sûriyê siyaseteke bêalî bimeşîne. MSD wê civînê de helwest û peymanê yan jî peyamên xwe ji Şamê re nîşan dan. Kongreyê MSD ku berê hate çêkirin 2023 de hate çêkirin. Wê çaxê rewşa Sûrî û dengeyên ku di Sûriyê de têne çêkirin bi rengekî bû. Piştî ku rejîma Sûrî rûxiya, Dengeyên ku di Sûriyê de jî hatine roxandin, berê ku em bêjin mihwerê ê ku em bibêjin ê ku nav lê dikirin ê berxwedanê ê ku ji Êran û ku em bêjin Rûsya û Sûriye û heta diçû Lubnan, Hizbullah û diçû Yemenê ev mihwer ku paş kes derbe xwar yanî rejîma Sûriyê rûxiya niha rewşekî nû derketiye. Van rewşê nû de ew tiştê ku mesedê berê nîqaş kirine divê ku carekî din ber çavan re were derbaskirin. Ev çav Ev çi be? Wesaîqê mesed hene, wesîqa siyasî heye, xerîta terîq heye, heta nîzam daxilî. Yanî siyasetê ku em nû bellî bikin, em ê bi ser çi awî di wed'ê nû de bikin, girîngiya wê ji vê tê. Hemû Meclîsa Giştî a Sûriyê, mektatibên ê mesedê esasî û hey'a riyasî, hemû pêkhatiyên mesedê hazir bûn, bi hev re guhêrtinê ku gerek in em bikin çi ne ji bo ku em Bi mêjiyekî zelal di dema nû de çawa siyaset resim bikin, wê em ê kanibine yanî rewşa cîhanê guhertî çi ye, Sûriye înîkasê vê li ser Sûriye çi ne, Rojhilata Navîne nû ku çê dibe wê rengê wê çi be, înîkasatê vê li ser Sûriye çi ne, tesîra vê li ser Sûriye çê bine em wayî didine diyarkirine û em li hemberî vê Wezîfê me çi ne? Wek Sûriyê de em ê çi bikine? Nuqteyê esasî ku em siyasetekî wekî mutewazin yanî em bêteref bidin meşandin, bi her kesî re em nekevine mîhwerekî li dijî mîhwerekî, wekî siyasetekî xeta sêyemîn em bidin meşandin, ev tê xwestin di vê demê de ew ancax serkeftinê bike di alî navnetewî de, di alî bi hêzan re, di hundir de em dextekî min siyaseta divê ku em li Şamê hebin, stratejîya me, Divê ku em bibin şurekayê Şamê ji ber Sûriye ji nû de tê avakirin. Avakirina Sûriyê nû de geres em li Şamê bin, geres em hebin ji bo bandora me li pêşeroja Sûriyê hebe. Em niha tune bin derva tê çêkirine. Me ew kir lê me di vê wextê de dît ku girîng e ku em kanibin Sûriya nû em çawa lê dinêrine, mesajê me ji bo navnetewî, ji bo dewletên herêmê, ji bo hêzên di hindirî Sûriye de. Ji bo Şamê çi ne vana hemû di vê civînê de em ê bidin diyarkirin.